Balyozê Rûsya li Iraqê Ebros Kotraşev di panêla Forma Hewlêrê de axaftinek pêşkêş kir. Got li ser Sûriyê yanî li Sûriyê dibêje navçeyên berfireh yên Kurdan tune ne. Her wiha li Iraqê cihê Kurdan diyar e dibêje rast e navçeyên cihên nakokiyên hene li Iraqê lê cografiya Kurdan li vê derê diyar e lê tu navçeyeke Sûriyê li Sûriyê Kurd ne piranî ne. Ev îdiaya wî ye. Dibêje eşîretên Ereb jî li wê derê hene lê hûn ji min bipirsin herêma Rojavayê Kurdistanê diyar e. 100% diyar e. Li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Mesela ji Kobanê me yek Ereb li wê derê tune ye. Her wiha Dirbêsî, her wiha Amûdê, her wiha Qamişlo, her wiha Efrîn, Serêkanî ev vana yanî Coğrafî kesên ku nas bikin dizanin. Lê ev gotina wî ye. Her wiha dibêje Rûsya piştevaniya mafên Kurdên Sûriyê dike lê ew ji pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê dilgiran e. Kotraşev dibêje Rûsya ji her aliyekî ve baştir rewşê nas dike. Amerîkî diçin got, diçin cem Kurdan û dibêjin Amerîka hevpeymanê we ye. Lê rewşê aloztir dikin. Rûsya li çareseriyê digere û ji bo wê yekê jî bi Kurdan û bi Şamê re diaxive. Russia is a federation which consists of regions. Rûsya welatekî federalî ye û ji çend navçeyan pêk hatiye. Ji ber vê Rûsya dijetiya çi sîstemeke fermanrevayiya welatên din nake ku hatibin hilbijartin û danîn. Ji ber vê di vê çarçoveyê de bo me asayî ye ku kemîneyên etnî divê corek ji statoya wan ya otonomî hebe li wan welatên ku tê de dijîn û ev bo me ne pirsgirik e. Lê pirsgirik di hûrgiliyan de ye. Rewşa Kurdan li Sûriyê ne weke Kurdên li Iraqê ye. Li vir, li Iraqê, Kurdan statuyekî herêmî hene ku dikarî bêjî ev der Kurdistan e û zelal e. Ji bilî wê hin navçeyên cihê nakokiyê hene ku ne gelek mezin in. Beşa serekî ya Kurdistanê ji bo hemûyan zelal e û kes li ser vê yekê nakok nîne. Li Sûriyê rastî ne bi wî awayî ye. Navçeyên kurdî ne yek pêkhate ne, ev li çend cihên cuda dijîn, li çend navçeyan e ku piraniya wan jî ew bi xwe nînin. Ev jî rewşê aloz dike. Rûsya bi prensîp piştevaniyê ji vê hizrê dike û dibêje ku divê mafê kurdan bê dan, di rêvebirina aborî, kultûrî û tekez siyasî jî divê hebe. Lê pirsyar ev e ku ew maf çawa tên dabînkirin. Ez bi eşkere bêjim ku Rûsya çend sal e serederiyê li gel vê mijarê dike. Ên ku demeke li navçeyên kurdî bûn li Qamişlo, her wiha yên ku demekê li Şamê bûn, ên ku gotûbêj li gel hejmarekî pisporên kurd û yên ne kurd de kirine, heta niha jî çi kesê nekariye dîmenekî zelal nîşanî me bide ku çawa dibe ku navçeyeke kurdî li Sûriyê bê avakirin ku bibe statoyeke kurdî. Ji ber ku wan rojane bi her rêyekê be ku tu hewl bidî statoyekî kurdî li Sûriyê çêbikî, Dibînî ku hejmareke zêde ya hozên erebî tê de ne û kurd tê de zorîne nîne. Baş e, ev çawa otonomiyeke kurdî ye eger kurd tê de piranî nebin? Ev pirsgirik e û di rastiyê de nabe ku ev pirs arasteyê Rûsyayê bê kirin. Em piştevaniyê ji mafên we dikin. Lê ji me re bêjin ku em dikarin çi bo we bikin. Niha ez dikarim ji te re bêjim ku rewş gelek xirab e û derbarê siberoja kurdan û hevbeşên me yên li Sûriyê ez dilgiran im. Ji ber ku ew niha kontrola çend navçeyan dikin ku navçeyên kurdî nînin. Ev navçeyên berfireh yên ku hozên erebî yên Sûriyê û zeviyên petrolê û gaza Sûrî tê de ne li derveyî kontrola hikûmetê ne û ev demekî dirêj e ku ev rewş bi vî awayî ye. Aloziyên di navbera Dimişq û Rojava de çêbûye, dîtina çareseriyê jî aloztir kiriye. Pirsgirêk ev e. Ez bi baweriyê dibêjim ji ber ku em di navbera Rojava û Dimişqê de navbijîwaniyê dikin. Em baş rewşê dizanin, nek Emrîkî û ne kesên din ku têne cem Kurdan û ji wan re dibêjin em hevalê wan e û rewşê aloztir dikin. Em li pey çareseriyekê digerên û li gel her du aliyan jî diaxivin. Mixabin, em xemxor in ji bo dîtina çareseriyekê, lê ev du aliyên din li pey çareseriyê nagerin. Mixabin. Ez li vir wekî hevalek bi we re diaxivim û ez hêvî dikim ku ev daxuyaniya siyasî bi xirab neyê bikaranîn. Di derbarê pêwendiyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de û hewldanên Rûsya yên ji hev nêzîkkirina Şamê û Enqerê, balyozê Rûsya li Iraqê eşkere kir ku niha dema wê yekê hatiye pêwendiyên di navbera her du welatan de bên asayîkirin û tu mercekê her du welatan jî tune ye. Elbros Kotravşev dibêje ew bi hêvî ye ku nêzîkbûna Şamê û Enqerê ziyanê negihîne Kurdên Sûriyê, eger Kurd xwe weke beşekî ji Sûriyê bibînin wê Şam wan biparêze. Dibêje pirsgirêka Kurdan ew e ku ji bo parastina xwe pişta xwe bi 800 900. serbazên Amerîkî ve girê didin ku li Sûriyê dimînin û dema ku Tirkiye wan tehdîd dike, yanî Kurdan tehdîd dike, Amerîka pişta xwe dide û Kurdan vedikişe û Rûsya tê dikeve navbera Kurdan û hêzên Tirkiyê û nahêlin Tirkiye êriş bike. Piştre dibêje careke din Amerîkî tên û dibêjin em li vir in û em ê karê xwe berdewam bikin. The idea is that it's high time for normalizing relations. Hizir ev e ku dema wê yekê hatiye peywendiyên di navbera Sûriye û Tirkiyê de bêne asayîkirin. Ti merceke pêşwext heta niha li ser maseyê nîne. Lê bawerî di navbera her du aliyan de çêbûye. Ya ku em pê geşbîn in ev e ku tevî vê yekê ku Tirkiye çûye çend navçeyên Sûriyê, lê heta niha negotine ku ev îtirafê bi serwerî û yekparçeyiya Sûriyê nakin. Gotûbêjên navbera wan de berdewam in. Derbarî Kurdên Sûriyê, ez haydarî bi yekê nînim ku ev di nava lîsteyê de ne yan ne. Lê ez hêvî dikim ku ziyan negihîje wan. Lê eger ew beşek bin ji Sûriya Yekgirtî û xwe weke beşek ji Sûriya Yekgirtî ragihînin, ti pirsgirikek dernakeve û Dimişq bê wan li hemberî her dijminkariyekê biparêze. Pirsgirik ew e ku Kurd li Sûriyê ji nêzîk ve li gel Amerîka kar dikin û bo parastina xwe pişta xwe bi 800 bo 900 serbazên Amerîkî û heman hejmar ji çekdarên kompanyayên bi kirêgirtî girê dane ku wan li hemberî her tundûtîjiyekê biparêzin, bo mînak ji aliyê Tirkiyê ve. Her dema ku em dibînin Tirkiye gefekê dike, Amerîka paşve dikişe û Rûsya tê û Kurdan diparêze û dikeve navbera Kurdan û hêzên Tirkiye. Ev rola Rûsyayê ye. Tirkiye jî tê û dibêje baş e em êriş nakin, careke din Amerîkî vedigerin û dibêjin em li vir in û bila em li ser karên xwe berdewam bin.